Li stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr yek e. Fermo ser nûçe. Li Stenbolê şandeka serkirdayetiya ENKSê zincîrek hevdîtin encam dan û rewşa Kurdistana Sûriyê û doza Kurdî û pêşhateyên Sûriyê gengeşe kir. Serokê Tirkiyê ragihand ku wê di rojên bê de hilmeteke nû ya leşkerî li navçeyên Rojhilatî Feratê li dijî pkk û PYDê dest pê bike û Amerîka jî xalên çavdiriyê li heman deverê ragihand. Rûsya ragihand ku Beşar el Esed pêşwaziya şandeke Rûsî pile bilind kir û herdu aliyan avakirin û destpêkirina karê Komîta Destûra Sûriyê gengeşe kirin. Dem baş. Li Îstanbulê şandeka serkirdayetiya ENKSê zincîrek hevdîtin encam dan. Di wan civînan de çareserkirina pirsa Kurdî û êş û azarên miletê Kurd û herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê serbarî pêşhateyên dawî li Sûriyê gotûbêj kirin. Li Îstanbulê şandeka serkirdayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî zincîrek hevdîtin encam dan. Duh Sêşemê şandeka serkirdayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKSê hevdîtinek li gel Clemens Zemetner, rawêjkarê bilind yê karûbarên Sûriyê di Wezareta Derve ya Almanyayê de li Stenbolê civiya. Şanda serkirdayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her yek ji Mihemed Smaîl, Endamê Desteya Serkirdayetiya ENKSê û Berpirsê Birêvebir yê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Abdulbasit Hemo, Cîgirê Serokê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê û Endamê Komîteya Navendî ya PDKSê û Abdullah Gedo, Endamê Desteya Siyasî ya ENKSê li xwe girt. Di civînê de rewşa ENKSê û giringbûn û rola ku ENKSê pê radibe û nirîna wê ya siyasî derbarê çareserkirina pirsa Kurdî û êş û azarên miletê Kurd û herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê serbarî pêşhateyên dawî li Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve rawêjkarê bilind yê Almanyayê li ser pêwendiya erênî û berdewamiya pêwendiyan li gel ENKSê tekez kir û got ku Almanya pabendî şerê rêxistina DAIŞ'ê ye li Sûriyê Ew ê hewlên xwe li gel Amerîka bi pêşkêşkirina alîkariyan bi armanca vegera penaberên Sûriyê li ser mal û milkên wan li Sûriyê berdewam bike, serbarî ku giringî derbarê hevdîtina James Jeffrey ya li Entabê hat dayîn. Herwiha şanda serkirdayetiya ENKSê di heman rojê de civîneke din li gel balyozê Fransayê li Stenbolê Berêz Fabius berpirsê doseya Sûriyê di hikûmeta Fransayê de encam da, heman babet û pirs hatin gengeşekirin. Balyozê Fransayê ji aliyê xwe ve tekez kir ku Fransa piştevaniya çareseriya siyasî li Sûriyê li gorî biryarên navdewletî yên Netewên Yekgirtî dike û got ku tanha rejêma Sûriyê çareseriya siyasî tê negihiştiye û hîn jî tundûtîjiyê bi kar tîne, serbar kir ku Komîteya Destûrî tiştekî pir giring û sereke ye û tu wate jê re tune ye bi mana milîsên Îranê li Sûriyê. Balyozê Fransayê amaje kir ku Fransa di civîna çar alî de li gel Rûsya, Tirkiye û Almanyayê beşdarî kir, pêşbîniya Fransayê ew bû ku hemî welatên xwedîbandor li ser doseya Sûrî li ser yek masê beşdariyê bikin û çawaniya çareserkirina krîza Sûriyê gengeşe bikin, çareyekê jê re deynin. Lê ew yek nehat qebûlkirin û Rûsya soz da Komîta Destûra Sûriyê ava bike û got jî ku Bernard Kouchner seredana wî ji bo Amûdê wek seredaneke kesayetî bû, tu zanyarên Wezareta Derve ya Almanyayê derbarê nebûn. Her derbarê hevdîtinên şanda Serkirdayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku duh Sêşemê zincîrek hevdîtin li Îstanbula Tirkiyê encam dane, şanda ENKSê li gel Ebdurehman Mustefa Serokê Îtîlafa Niştimanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê jî civiya, hejmarek pirsên giring gengeşe kirin. Li gorî malpera PDKSê belav kiriye, di wê hevdîtinê de nerîna ENKSê ya siyasî derbarê çareserkirina pirsa Kurdî û êş û azarên miletê Kurd, herêmên Kurdî li Kurdistana Sûriyê, serbarî pirsa destûra Sûriyê û pêşhateyên dawî li Sûriyê her du aliyan gotûbêj kirin. Di civînê de Ebdurehman pabendiya Îtîlafê bi çareseriya siyasî li Sûriyê û alîkariyê bi hemî aliyan re tekez kir. Li ser hevdîtina ENKSê li gel Jeffrey li bajarê Gazî Entabê hat rawestandin û bi giringî hat gotûbêjkirin. Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka avakirina xwe ve ta îro bi zalalî daxwaza mafê miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê dike û tekez dike ku mafên Kurdan di destûra Sûriyê ya nû de bi garantiyeke navdewletî divê were bilgekirin û hewlên wê bo gavna zêdetir berdewam in. Elî Omer. Endamekî Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ragihand ku şandeke Serkirdayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî nêzîk dê seredana Moskoyê bike. Fêsal Yûsif, endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê di lêdwaneke televîzyonî de ragihand ku şandeke Serkirdayetiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi vexwendinekê ji hikûmeta Rûsyayê nêzîk dê seredana Moskoyê bike û li gel berpirsên Wezareta Derveyê Rûsyê dê bicive. Yûsif serbar kir ku şanda ENKS'ê dê doza Kurdî û dawîtirîn pêşhateyên krîza Sûriyê û Komîta Destûra Sûriyê ya nû gengeşe bike. Amerîka xalên çavdêriyê li rojhilatî Çemê Feratê li navçeyên Kurdistanê li Sûriyê ragihand û tu guhdan neda daxwaznameya Tirkiyê ku tê de daxwaz kiribû xalên çavdêriyê piştguh bikin. Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku xalên kontrol li Kurdistana Sûriyê ava kirin. Xalên çavdêriyê yên Amerîkî li ser dirêjahiya sinorê Tirkiye û Sûriyê û Kurdistana Sûriyê bûne xalnê defakto û ev yek jî mîna derbeyekî bi hêz ji hewlên Tirkiyê yên berfirehkirinê li Sûriyê de tê. Di heyva mijdarê de Amerîka ragihandbû ku di xalên çavdêrî li di navbera Tirkiye û hêzên HSDê de ava bike. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîkî Kolonêl Rob Manning got ku bi fermana Wezîrê Berevaniyê James Mattis, Amerîka navendên çavdêriyê li navçeya Rojhelatê Çemê Firatê li Sûriyê ava kir û ew pabend in bi hemahengiya Tirkiyê re ji bo bedestveanîna aramiyê li Kurdistana Sûriyê. Ev pêngava Amerîkî di wê demê de tê ku Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xalûsî Akar roja Înê daxwaznameyekî fermî radestî şandeyê taybet yê Amerîkî ji bo Sûriyê James Jeffrey li Enqerayê kir, tê de daxwaz kiribû ku dev ji xalên çavdêriyê berde. Ragihandina Pentagon ji avakirina xalên çavdêriyê re li nêzîkî sinorê Tirkiyê tê wê watayê ku Amerîka jî çi guhdan neda daxwaza Tirkiyê. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku wê di rojên bên de helmetek nû ya leşkerî li navçeyên Rojhilatî Çemê Feratê li Sûriyê li dijî pkk û PYD'ê dest pê bike. Duh di kongreyê pêşasazî yê berevaniya Tirkiyê li avahiya Serokatiya Tirkiyê li Enqerayê Erdogan tekez kir ku tu dijminatî bi Amerîka re tune ye û ne jî leşkerên Amerîkî yên ku li Sûriyê dimînin heye. Her wisa got jî, Tevî hemû tiştekî, lê em Amerîka wek hevalbendekî îstratejî dibînin di dema bê de, bi mercê ku em li ser bingehên rast û durist bigine hev û kar bikin. Erdogan di beşekî din ji gotara xwe de jî got ku ew razî nabin ku tu nakokî di siyaseta wan di pirsa Sûriyê de beramber Amerîka rû bide û ew ê bi hev re alîkar bin di pêşerojê de. Ew ê di çend rojên bên de bi hilmetekê li dijî pkk û PYD'ê li rojhilatî Çemê Feratê dest pê bikin û miletê Sûriyê ji wan rizgar bikin. Erdogan tekez kir û got, Armanca Tirkiyê ne leşkerên Amerîkî ye lê armanca wan tunekirina rêxistinên terorîstî ye li Sûriyê. Wezareta Derve ya Rûsyê ragihand ku Beşar El Esed, serokê rejîma Sûriyê, pêşwaziya şandeke Rûsî pile bilind kiriye û her du aliyan avakirin û destpêkirina karê Komîta Destûra Sûriyê gengeşe kirin. Wezareta Derve ya Rûsyê di daxuyaniyekê de got ku di wê civînê de şanda Rûsyê û Esed pêşhateyên Sûriyê bi hûrgulî gengeşe kirin û awayekî cidî û guhpêdan li ser karê avakirina Komîta Destûriya Sûriyê di zûtirîn dem de û destpêkirina kar li gorî biryarên Kongreyê Danûstandinên Niştimaniyê Sûrî û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 rawestiyan. Wezareta Derve ya Rûsyê tekez kir ku di hevdîtinê de şandiyê Serokê Rûsyê karobarên çareseriya krîza Sûriyê Aleksander Lavrentiev û Cîgirê Wezîrê Derve Sêrgî Virşîn û hin berpirsên di wezaretên derve û ya bergiriyê de li xwe girtibû. Şopînerên me hêja berî ku bulten bi dawî werê, dubare em ê ser nûçeyan bêne bîra we. Li Îstanbulê şandeke serkirdayetiya ENKS'ê zincîrek hevdîtin encam dan. Serokê Tirkiyê ragihand ku wê di rojên bên de hilmetek nû ya leşkerî li navçeyên Rojhilatî Firatê li dijî pkk û PYD'ê dest pê bike û Amerîka xalên çavdêriyê li heman deverê ragihand. Rûsya ragihand ku Beşar el Esed pêşwaziya şandeke Rûsî pile bilind kir, her du aliyan avakirin û destpêkirina karê Komîta Destûra Sûriyê gengeşe kirin. Bulten bi dawî hat, her şad bin.